ev der Rojavayê Kurdistanê ye. Dengê tivingan ev qasî bilind bûye, gojgelek welatan çekdar û şervan di her du eniyên dijî hev de cih digirin. Şervanên Melekepê goş Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatine niha li Rojava ne. Di dehê Êlûna sala 1994 de li Tirkiye partiyeke xwedî baweriyên çepgir û Marksî Lênînî hate damezrandin. Ew jî bi navê Partiya Marksîst Lênînîsta Komûnîst gobnavê xwe yê Kurdkirî Melekepê tênaskirin. Vê partiyê ji destpêkê de xwenêzîkî hêz û aliyên Kurdî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê kir. Bi taybetî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK di encamê de çekdarên Melekepê di sala 1995 li nav rêzên gerîlayên PKK de hatin dîtin. Bi giştî navê vê rêkxistinê gelekî kêm dihate bihîstin. Lê şerê li dijî Daişê li Rojavayê Kurdistanê hişt got navê Melekepê têkeve rojevê de. Li Rojavayê Kurdistanê şervanên Melekepê cihê xwe di nav rêzên YPG de digirin û li bajarê Serêkaniyê baregeheke wan tê dîtin. Ew bi xwe beşdariyê di şerê li dijî Daişê de dikin û di encamê de heya niha çend şervanên wan jiyana xwe ji dest dane û piştî wê yekê cenazeya wan ber bi Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ve têşandin. Endamên Partiya Marksîst Lênînîsta Komûnîst tevlê xelkê nabin û dema ku derdikevin rûyê wan nixumandiye. Xelkê Rojava wan nas nakin, ew bi Tirkî diaxivin. Daiş'e karşı ilk kurşunun attığı mevzideyiz. û bi tenê beşek ji fermandarên YPG dizanin ew kî ne. Mihemed Beşar, Rûdaw.